Dema xweş be xwendekarên me yên hêja. Îro dersa me li ser şerê cîhanê yê duyem e. Ev şeraya ji xwe di cîhanê de du şer pêk hatine, şerê cîhanê ê yekem û berê ev dersbirî, îro em ê şerê cîhanê yê duyem bibin. Dîroka vî şerî kengî bû, bûyerên wê çawa çêbûn, sedemên vî şerî çi bûn û dawî di mêbên bi çi bi encam dibe. Şerê Cîhanê yê Duyem di sala 1939an de dest pê dike û di sala 1945an de bi dawî dibe. Ev şeraya wek karin bêjin nav dewletî bû, yanî hemû dewletê cîhanê pê bandor bûn. Di hêz di vî şerî de li hemberî hevdu disekinin dewletên hevgirtî wek Elmanya, Îtalya, Yaban, Bulgarya, Macaristan û Romanya. Miqabilî wana dewletên hev peyman wek Emerîka, Ferensa, Îngiltera û Rûsya. Ev her du hêz li hemberî hevdu disekinin û ev şeraya dest pê dike. Çilo ev şeraya dest pê dike? Di rêzbera sala 1939an de dema Elmanya Bolonya dagir dike, Fransa û Îngiltera vê bûyerê napecirînin. Elmanya Bolonya dagir dike, Fransa û Îngiltera vê bûyerê napecirînin li hemberî wana disekinin. Wekî din jî dema gi Yaban bi balafirên xwe, bi teyarê xwe li bendara ewa bendera deryayî a Emerîka dixe, lê dixîne bi teyarê xwe, Emerîka jî vî tiştî napecirîn. Ew bûyer jî di sala 1941ê de bû, bi vî şiklî şer dest pê dike. Sedemên Şerê Cîhanê yê Duyem çi ne? Çar sedem ji vî şerê re hene. Sedemê yekem, qeyrana aborî. Yanî wek em karin bê aloziyên aborî ê li Ewropa derketin di ew aloz ew qeyranaya di sala 1929an de bû. Dewletê wek Fransa û Îngiltera xwe ji vê qeyranê xelas kirin ji ber ku yedekên wa yê zêr hebûn, zêr cem wa hebû û ji mêtingehê dagir kiribûn ji wa jî sûd girtin, xwe ji vê qeyrana aborî xelas kirin. Kî dimîne? Elmanya dimîne û Îtalya û Yaban. Elmanya û Îtalya û Yaban wê çilo xwe ji vê qeyranê rêzgar bikin bi wek dibêje bi dagirkirinê difikirîn û cîhanê dagir bikin ji bona xwe ji vê qeyrana aborî xelas bikin. Ma tu sedema yekem qeyrana aborî ye. Sedema didwa, hêzên têkçûyî. Hêzên têkçûyî çawa yanî di şerê cîhanê yekê de hinek dewletê gi bin ketin wek Elmanya jî bin ket, hinek peyman li ser wana hatin wek dibê dayîn. Wek bi peymana Veresayî li ser Elmanya hat dayîn, ew peyman ji sala 1919 de bû. Bi ev peymana Veresayî Di vê peymanê di vê peymanê şerê cîhanê yekem bi dawî dibe. Dema ku Hitler dibe serokê Elmanya vê peymanê dixwaze vala derxe. Çi dike? Radibe yekîniyên xwe dişîne rojhilatê Rayn, çemê Raynê yekîniyê xwe dişîne wê derê. Ev jî bû sedem bû sedema diduwa ji şerê cîhanê ê duyem de. Sedema sisiya Şerê Cîhanê Duyem re çi ye? Yaban sala 1931ê de Menşûrya jê dibêjin ew Mencorya a Sînî dagir dike. Ev sisê. Sedema çara di sala 1935an de Îtalya Faşî di rê Etiyopya dagir dike. Ev her çar sedem bûn sedemên Şerê Cîhanê ê Duyem. Hêzên têkçûyî ji nûv de wek dibê xwe dixwazin xwe cihê xwe tê cihê xwe bidin xuyakirin. Qeyrana aborî bû û Îtalya Esyûbya dagir kir û Yabanê jî wek dibê Mencorya ew Menjûrya a Sînê dagir kir. Ev her car sedem dibin sedem Sebeba ge ev şer li dar xist ew pêk hat. Encamên şerê cîhanê yê duyem. Dor 11 encama jê re heye. Encama yekê rê li ber windakirina mirovan vedike. Yani ev şeraya kuştin tê çêdibe, milyona mirov tên kuştin, windabûna aboriyê. Koçberî, ev gişt di şerê cîhanê duyem de çêdibin. Evaya encama yekê. Encama didwa, dewletên hevpeyman, dewlet me got ê hevpeyman hene û hevgirtî hene, dewletên hevpeyman bi ser dikevin. Sisê, Amerîka, Amerîka ji xwe ji bo wek dibê çekê xwe, sîlahê xwe biceribîne çi dike? Bombeya atomî, qumbela zerê. Davêje ser di bajara Hîroşîma û Nagazakî. Ev her du bajar jî bajarê yabanî ne. Amerîka çekê xwe davê ser wana wek yanî wana çîk dike. Vana bûn sisê çar. Sedema çara tevger û ramanên netewperest. Tevger û ramanên netewperest wek Nazî ye, Nazî û Faşî. Ev her du raman û tevgerana di encama vî şerî de bi ser neketin. 5. Dewletên dagirker ê di vî şerî de gelek wek dibê mêtingehê xwe winda kirin, mêtingehê xwe winda kirin û hinek dewletan jî serxwebûna xwe stand wek Sûrî di 46an de Hindê û Misrê. Vana jî serxwebûna xwe di encama vî şerî de stand. Em ê herin Elmanya. Sede ew encama şişa ji şerê cîhanê yê duyem de, duyem re Elmanya dibe di alî di perçe, dibe Elmanya wek dibê rojhilat û Elmanya rojava, sûrek di orta wa de ew jê dibe dîwarê Berlînê di orta her du tê avakirin, her du Elmanya dike di perçe. Di sala 1990 de her du Elmanya dîsa dibin yek. Ev jî şer sedem e ew encama şişayî. Encama hefta ji şerê cîhanê duyem re li şûna koma ew em karin bê şûna koma netewî. Ev koma netewî a parastina cîhanî dikir. Ko netewên yekbûyî dikeve şûna wê tê avakirin. Li koma şûna ew li bibûn li şûna koma netewî a ku parastina cîhanê dike Netewên Yekbûyî tê avakirin. Encamê heşte ji vî şerî re Cihû li Filistînê ew em karin bê bi erda Ken'anê, Filistîn, bi alîkariya Amerîka û Îngiltera dewletekê ava dikin. Ew dewlet jê dewleta Îsraîl ava dikin. Ew jî di sala 1949 de bû, 48 de bû biborin. Dewleta Îsraîl tê avakirin. Piştî şerê cîhanê ê duyem şerê sar dest pê dike. Di şerê sar de gelek wek em dikarin bêjin nakokî derdikevin di şerê sar de. Encamê deha me got şerê sar dest pê dike ê 11. Di pêvajoya vî şerî de gelek wek em dikarin bêjin teknîkên teknolojiya şer pêş dike. Teknolojiya şer pêş dikeve wek balafir bi teyara şer kirin û vîwîzeyên dûravêj ew sawarîx hatin bikaranîn di vî şerî de. Ev jî bû sedem gi gelek kuştin, gelek mirin di şerê cîhanê ê duyem de çê bibe. Di qêm her 11 encam gotin, encamê şerê cîhanê ê duyem. Li vir wane bi dawî dibe. Ez ê dubare bikim, şerê cîhanê duyem sala wêna ji 1939 heta 1945 vî şerî berdewam kiriye. Di hêza Nav pê beşdar bûne ew pê mijûl dibin, hevgirtî û hevpeyman. Sedemê wêna mijwer anî ziman û bi encamê wêna jî mijwer anî ziman. Ana me bên pirsê xwe yî nirxandinê. Rûpela sedî. Pirsê nirxandinê sê pirs hene. Ez ê bixwînim yeko yeko. Pirsa yekê şerê cîhanê yê duyem destpêkê di navbera kîjan aliyan de pêk derdikeve yanî. Bersiva wêna min karin bê bi navbera dewletên hevgirtî, dewletên hevpeyman û Nav dewletên hevgirtî û dewletên hevpeyman wek dewletên hevgirtî Elmanya, Îtalya. Yabanê, Bulgarya, Macaristan û Romanya. Dewletên hevpeyman Amerîka, Rûsya, Îngiltera û Ferensa bûn. Pirsa duduwa divê sedemên şerê cîhanê yê duyem çi bûn? Ji xwe çar sedem jê re hene. Qeyrana aborî û a duduwa hêzên tekçûyî gelekî wek dibêje dixwestin xwe vegerînin. Dixwazin xwe veger yani gelek hêzên têkçûyî gelekî peyman li ser we hatin nivîsandin wek Elmanya a sisiya li şûna Yaban jî Mencarya Mencoriya îhtîlal dikin û Îtalya jî Esyûbya ew jî dagir dike. Ev her çar sedem Sedemên Şerê Cîhanê yê Duyem in. Şerê Cîhanê yê Duyem encamê wê na ji xwe 11 nime anîn ziman. Rê li ber windabûnê vedike. Amerîka çekê xwe, sîlahê xwe bi kar tîne. Elmanya dibe du perçe. Gelek çîk tê de hene hûn karin wiha vegerin û binivîsînin. Li vir em gihan taliya dersa xwe bimînin di xweşiyê de.